Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Îro nozdehê heyva çile, heyva yekemîn ji vê sala 2022 a. Li gundê Xelîla piştî Eşayê ku ev berfa yekemîn a vê salê Allah Teala bi ser me de şiya. Li vê herêma me û li gelek herêmê dî jî elhamdulillah Allah Teala berf ji me re şandiya. Berfeke giran hat û pê re bahoz jî tê. Berfa û bahoza. Got, Şazdehê heyva Cemayîzul-Axirê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Gelî temaşevanê dîsa ji Qurana pîroz em gihana Ayeta 84 a. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêne ji war Îsraîliya re ji wan Yehûdiya re bêje, Ve iz axezna mîsaqekum Dema ku me ehd û peyman me ji westan, ey Yehûdîno. Di Tewratê de me ji we re gotibû. Me gotibû la tesfîkûne dîmaekum. Xwîna hev nerijênin. Yanî bila hevdû nekujin, kes ji we kesî nekujê. We la tuxrîcûne enfusekum min diyarîkum û hevdû ji xaniyê wî û ji war û welatê wî hevdû derneyêxin. Me ev ehd û peymana ha me ji we girtibû. Xwîna hevdû nerijênin, hevdû nekujin û hevdû ji warê welatê hevdû xaniyê derneyêxin. Û sima pey re eqrertum we ev ehd û peyman we li xwe qebûl kir we got temam. We entum teşhedûn û hûn bi xwe jî hûn şahdebûnê li ser xwe didin. Lê we çi kirî dî? Sima pişt re entum win haulay ey evanê henê teqtulûne enfusekum hûn hevdû dikujin û we tuxrîcûne ferîqen minkum min diyarihim û qismekî ji we hûn ji welatê wa hûn derdixin. Tezaherûne aleyhim hûn alîkariya hevdû dikin li ser wan bil ismî bi gunehî wel udwanî û bi zulmî û neyartî hûn alîkariya hevdû dikin. Yanî arî hineka hûn hevdû dikujin û hûn bi neyartî û bi gunehkarî hûn hevdû ji welatê hev û ji xaniyê hev, ji gund û war û welatê wa hûn we derdixin. Û we in yatûkum usara heger hinek esîr werin ji we re tufadûhum hûn wan esîra jî hûn fidye didin hûn wa ji esaretê hûn xilas dikin. Û hal û hal we we muharremun aleykum îxracuhum ev heram bûn li ser we ku hûn hevdû hûn wa ji hûn hevdû ji welatê hevdû hûn derxin. Vêga li Medînê sê qebîlê Yehûdiya hebûn. Qeynûqî hebûn, Qureyzî hebûn û Benû Nedîrî hebûn. Ev sê qebîlê Yehûdiya. Qureyzî, Qeynuqî û Nadîrî. Ev sê qebîlê Yehûdiya hebûn. Ji xeynî va her sê qebîla du qebîlê Ereba jî hebûn, Ews û Xezrec. Ews û Xezrec. Êdî Qureyzî qebîla Yehûdiya bi Ewsiyê Ereb re îtîfaq kiribûn. Nadîriya jî ev jî qebîleke Yehûdiya ye bi Xezrecê Ereb re bi qebîla Ereba ya Xezrec re îtîfaq kiribûn. Ev Ews û Xezrec van her du qebîlê Ereba ev sedsala bû sed, 105, 120 salê wa bû ku bi hevdu re herb dikirin. Êdî qebîleke Yehûdiya ya Qureyzî alî Ewsiya dikir û ya Nadîriya jî alî Xezreciya dikir. Êdî êdî bi hevdu re şer dikirin û xaniyê hevdu xira dikirin, hevdu ji wan welatê hevdu de dixistin. Mesela hevdu dikuştin va her du qebîleyê Yehûdiya herekê xwe li terefekî vayê Ereba girtibûn, va qebîleyê Ereba û hevdu dikuştin. Yanî her du qebîleyê Yehûdiya jî hevdu dikuştin û xaniyê hevdu xira dikirin, wa ji wan welatê hevdu derdixistin. Lê wextê ku êdî esîr newa çêdibûn, mesela hinek esîrê wê Yehûdiya ketibane destê va qebîlê Ereba de, diçûn ew esîr fidye didan û wan ji esaretê xilas dikirin. Êdî ji wan dihate tirsinî, ji wan dihate pirsîn ya hûn wa dikujin? Mesela ji Xezreciya re, ji Qureyziya re dipirsîn ya hûn çima Nadîriya dikujin? Nadîrî jî weke we Yehûdî ne. Ji Nadîriyan re dihate gotin hûn çima Qureyziya hûn dikujin û hûn fidye didin. Hem hûn hevdû dikujin û hem hûn esîrê hevdû jî hûn ji esaretê xilas dikin. Ê yaw digot emrê me bi fidyayiyê hatiye. Emrê me di Tewratê de kiriye ku gava esîr çêbûn wa esîra ji esaretê xilas bikin. Ê digot me naxwe çima hûn hûn bi wan re şer dikirin? Ya digot de qena ê ku me bi wan re îtîfaq kiriya da rezîn nebin. Me de Allah Teala di Tewratê de gotibû hevdu nekujin û hevdu ji wan welatê wa hevdu derneyêxin û gava esîr çêbûn esîra jî ji esaretê xilas bikin. Tişne Tewratê li hesabê wa dihat. Dikirin û tiştê ku li hesabê wan nedat nedikirin. Êdî Allah Teala ev ayet şiyand, Got, Efe tu'mînûne bi ba'zil kîtabî we tekfurûne bi ba'zin. Qey hûn îmanê tênin bi hinek tiştê kîtabê yanî bi mesela fidyê, got bê esîra xilas bikin fidyê bidin, we tekfurûne bi ba'zin û hûn bi hinekê kîtabê hûn kafir dibin. Got çi ya? Got Allah Teala gotibû hevdû ne nekuşin, hevdû ji welatê hevdû ji xaniyê hevdû der neyêxin, alîkariya hevdû li ser zulmê û kuştinê nekin. Mesela hûn tişne kîtabê, hûn îmanê pê tênin û tişna jî hûn kafirê pê ne yanî hûn înkar dikin. Qey hûn hineka îman tênin û hineka qebûl nakin. Fema cezau men yef'elu zalike minkum Nîne cezayê ê ku yekî ji we vî tiştî bike îlla xizyun, rezîltî û riswatî ye fil heyati dunya, di heyata dunyayê de wê Allah Teala wa rezîl û riswa bike û ji xwe we yewmel qiyametî roja qiyametê yureddûne îla eşeddil ezab wê wene vegerandin li ezabê herî giran, ezabê herî dijwar û giran wê bi ser wa de were. Wemallahu bîgafîlin emma te'melûn Allah Teala ji tiştê ku hûn dikin Ne bêxeber e, ney xafil e. Heyja Allah Teala ji kirinê we heye. Mesela, van Yehûdiyan tiştine kîtaba xwe ya Tewratê îman pê tanîn û tiştine wê înkar dikirin, dibûne kafirê pê. Allah Teala got ê ku ji we vî tiştî bike, yanî hinek tiştê kîtabê qebûl bike û hineka kafir bibe, yanî înkar bike, Cezayê wî li dinyayê jî wê rezî bibe û li axiretê jî ji xwe wê ezabê herî giran jê re be. Mede di eynî kîtabê de yanî di nava Tewratê bi xwe de tişna qebûl dike tişna qebûl nake. Ya jî hinek kîtabekê bi timametî qebûl bike û kîtabina bi timametî red bike. Weke ku nav Filah û Yehûdî, Filah dibê em Încîlê qebûl dikin lê Quranê qebûl nakin. Ê her du jî kîtabê Allah Teala ne. Yehûdî dibê em Tewratê qebûl dikin lê Quranê qebûl nakin. Eva li vê derê badekî hinek kîtaba yanî Tewrat û Încîlê qebûl dikin lê Quranê qebûl nakin. Ê ew ê wilo Ew ê ku hinek ji kîtabê qebûl dikin, hinek kîtaba qebûl nakin, cezayê wan li dinyayê reza, rezîlbûn e û li axiretê jî ezabê herî dijwar wê bi ser wa de were. Naxwe ev Yehûdî û Fileh avane ehlê cehnemê ne. Lewra înkarkirina yek kîtabê weke înkarkirina hemû kîtaba ye. Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ye. Ê kayî de mêzên em dev ji Yehûdî filaha berdin, em werin li ser xwe mislimanan em bisekin. A navê got em misliman in. Dev ji miletê misliman jî berde em li alima, li alimê îslamê, şêx û mela ê îslamê, profesor û îlahiyatçiyê goyê dibe em alimê îslamê ne. Zehfê wana bel'em in. Zehfê wana ayetê Allah Teala difiroşin, zehfê wana diveşêrin. Çima? Ayetê behsa limêjê, behsa rojiyê, behsa hecê, behsa zekatê, behsa qenciya bi cîrana, behsa bi eqrebaya, bi yetîma, bi miskîna, heqê cîrantiyê û ji dêwbavê xwe re qenc bin û behsa qurbanê û xeybetê û sebê, hesedê û kînê behsa va ayeta dikin. Lê mezin e. Îmanê bi va ayeta tênin. Va ayeta têne ser ziman. Serok û mezinê va partiya, va dewleta, va filana, va urguta ayetê halo behs dikin, li xwe qebûl dikin, îmanê bi va tênin. Lê belê ayetê behsa îlah, behsa hakimiyetê, behsa taxûtî, behsa şirkê. Çima wan ayeta nayêne ser ziman? Yaw gelo hûn hinek kîtabê hûn qebûl dikin û hinekê înkar dikin. Ê? Cezayê wî ew e ku li dinyayê Cezayê wî ew e ku li dinyayê rezîl bibe û li axiretê jî wê were vegerandin ba li ezabê herî dijwar. Ya mezina dîsa hevalekî li vê dê pirsiya divê fileh jî Allah wa çêkiriye. Allah Teala fileh jî çêkirine. Ma qey me gotiye fileh çênekirine. Ê ma îdî ku Allah Teala wa çêkiribê yanî wa çêkiriye îdî wa kê cenetê de jî. Erê Allah Teala însan çêkirine lê însanê ku kîtabê wî hemû qebûl neke, pêxemberê wî hemû qebûl neke, înkara wî bike Allah Teala wa nake cenetê de. Allah Teala wa nake ceneta xwe de. Mayan ê Allah Teala ker jî çêkirine, heywan jî çêkirine. Naxwe wê Allah Teala heywana jî kê cenetê de. Allah Teala roj û heyv û stêrk jî erd û asîman jî çêkiriye. Nexwe wê Allah Teala erd û asîmana û stêrka û roj û heyvê jî kê cenetê de. Ê Allah Teala cin jî çêkirine, şeytan jî çêkirine. Nexwe şeytan jî wa kê cenetê de. Cinê ku kafir jî bin yê wa kê cenetê de. Na mane wê nave yanî. Ma qey me gotiye ne ne Allah wa çêkiriye. Tamam Allah Teala hemû tişt çêkiriye. Allah Teala baraz jî çêkirina, meymûn jî çêkirina, weh jî çêkirina, hemû heywan çêkirina, xwe yê hemû heywana jî kê cenetê de. Allah Teala însan hemû çêkirine, negotiye bibe kafir, negotiye min tu bi kafirtiyê aniyê dinyayê. Ew bi rizaya xwe dibe kafir. Yanî bi rizaya xwe qerarê dê dibe ez vê kîtaba dawî vê Quranê ez qebûl nakim. Dibe ez vî pêxemberê dawî yê Muhammed ez qebûl nakim. Ê ma Allah Teala negotiye min tu şiyandî dinyayê û tu kîtaba min qebûl nekê, qanûna min qebûl nekê jî, pêxemberê min qebûl nekê jî tişt nabê ez ê ji te razî bibim ez ê te kime cenetê de. Tiştekî wilo nîne ya. Ya Allah Teala ji bo çi pêxembera dişênê? Dişênê ku biya wî pêxemberî bikin. Ji bo çi kîtaba dişênê? Ji bo ku wê kîtabê qebûl bikin. Ê wextê ku wê Allah Teala hemû kesî bê cenetê. Ê naxwe çima pêxembera dişênê û kîtaba dişênê? Wekî ku tu biya wî pêxemberî bikê jî û tu nekê jî wekî ku tê çê cenetê. Yanî tu biya wî pêxemberî nekê jî, tu wî pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl nekê jî wekî ku tê çê cenetê. Ê naxwe çima dişiyandiye? Bila Allah Teala pêxember neşiyandanê. Haulaike avanê wilo yanî yê ku îmanê bi hinek kîtaba tênin û bi hinek kîtaba îmanê nayênin. Di wê kîtabê de tiştekî wê kîtabê qebûl dike tiştekî qebûl nake. Havanê wilo mesela Allah Teala behsa wa dike dibê çi dibê ellezîne işterewû zalaleta ellezîne işterewû l-heyate dunya bil axîra wana ji xwe re heyata dunyayê kirîna Di bedêla axiretê de yanî axiret firotina û dinya ji xwe re kirîna. Yanî dinya tercîhî ser axiretê kirina û fela yuxeffefu anhum el-ezab ezab li ser wa sivik nabê û wela hum yunserûn û alîkariya wa jî nayê kirin. Dizane? Mana vê ayetê çi ye? Divê ku hûn îmanê bi hinek kîtabê bên û hinek kîtabê hûn îmanê newênin. Yaw tu Quranê bi timamî tu qebûl bikî. Tu herfeke tenê di wê Quranê de tu înkar bikî, ava dîsa tu bûyî kafir. Ezab ser wan sivik nabe û alîkariya wan nayê kirin. Her dewrê de pêxemberê ku hatî, însanê wî zemanî divê ku îmanê bi wî pêxemberî bênin. Heger wî pêxemberî qebûl bikin ew cenetî ne û wî pêxemberî qebûl nekin wê hene cehenemê. Fêmû? Weleqed ateyna Musel kîtab. Wellahî muheqeq me kîtab daye Musa. Me kîtab yanî Tewrat me da Musa. Ve qeffeyna min ba'dî bir-rusul. Û di pey wî re me gelek resûl me şiyandin li pey hev. Resûlek pey resûlekî re, resûlek pey resûlekî re heta hat Îsa pêxember. Divê ku êdî însana îman bi Îsa pêxember anîbana. Piştî Îsa pêxember re Allah Teala êdî çi Muhammed ê herî dawî Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam şiyan. Divê ku êdî îmanê bi wî bênin. Her pêxemberê nû ku hat divê ku wî jî qebûl bikin. Wate ku wî qebûl nekin ew dibine kafir ji alê cehenemê ne. Wa ateyna Îsa bne Meryem el beyînat û me da Îsayê kurê Meryemê ewan mucîza. Delîlên eşkere û mucîze me danê da. Weke çi? Îsa pêxember bi izna Allah Teala mirî sax dikirin. Însanê lal bana rehet dikir bi izna Xwedê. Însanê êşa beresî bana rehet dikir. Însanê kor bana bi izna Xwedê rehet dikir. Ê kulekê seqetê şeht bi izna Allah Teala şîfa dikir. Ji şeklê heriyê çiwîk yanî ji heriyê şeklê çiwîka teyrika çê dikir pif dikiriyê de bi izna Allah Teala rih pê diket. Mirî sax dikirin bi izna Allah Teala. Ve eyyednahu bi ruhul qudus û me teqwiya wî kir bi ruhul qudus yanî bi Cebraîl. Erê. Ey Yehûdîno! Efe kullema caakum rasûlun Muhammed çiqa cara ku rasûlek ji we re were. Vêga gelek rasûl di nav Benû Îsraîliya de hatine. Çiqa cara ku rasûlek ji we re were. Bi çi were? Bîma la tehwa enfusukum Bi wa tiştê ku keyfa we jê re nayê. Yanî rasûlê min tiştek ji we re anî tiştekî ku ne li hesabê we. Istekbertum. Hûn çi dikin? Muhammed çiqa cara ku Resûlê min hat, tiştine ku ne li hesabê we hat anîn ji we re heqiyeke ku ne li hesabê we hebe. Istekbertum hûn çi dikin? Hûn xwe qurre dikin, hûn li pey wî naçin, hûn îmanê pê nayênin. Feferîqen kezzebtum hinek ji wan Resûlê min we wan li vir rê quliband. We ferîqen teqtulûn û we hinek jê jî we kuştin. Yanî van Îsraîliya, van Yehûdiya çiqa caran ku Resûlek ji wan re hatana bi tiştekî ku ne li hesabê wa, emr û fermanek ji cem Allah Teala anîbane ku ne li hesabê wan, wê wa çi bikin? Wê xwe qurre kin, li hember wê wê rabin, heqiyê qebûl nakin û wê hineka li firê qul bên, wê hineka jî kujin. Û êdî van Yehûdiya hal û henek û tinazê xwe bi wa pêxembera dikirin. Weqalû digotin, Qulûbûna gulfûn. Digot qelbê me î perdekiriye. Em gotinê te fêm nakin. Gotinê te di qelbê me re naçê. Wilo digot henekê xwe bi wa dikirin. Êdî Allah Teala got, Bel! Na negot qelbê wey perde kiriya. Le'anehumullah! Allah Teala le'net li wan aniya. Bi sebeb çi? Bi kufrihim. Bi sebeb vê kafirtiya wana Allah Teala le'net li wan aniya, yanî wa ji rehma xwe dûr kiriya. Ava mezin ey awê got pirsiye dibê dibê Allah Teala kafir jî çêkirina. Ya ma me gotiye kî çê nekine. Mezin dibê ey Îsraîlîno ew Îsraîliyê di wî wextî de wan Yehûdiya dibê her cara got Resûlekî min ji we re hat bi tiştê got ne li hesabê we û hûn wan virê diqulbênin û hûn qurretiyê dikin û hûn wê heqiyê qebûl nakin û hûn hineka dikujin. Ê bi sebeb wê dibê min lenet li we anî min we ji rehma xwe dûr kir. Mana vê çi ye? Wextê ku Allah Teala pêxemberekî bişênê û miletê wî zemanî, yê wî wextî, wî pêxemberî qebûl nekin, wî li virê biqulbênin, Allah Teala jî wê ya çikê xezeba xwe li wa kê, laneta xwe li wa barênê wa kê cehenemê de wa nakê cenetê de. Ê ma êdî ji bo ku Allah Teala me xuliqandiya êdî biya wî nekin jî yê wa kê cenetê de ma tiştekî wilo heye ya? Tu bi çi aqil û mentiqî tu vê gotinê dibêje ya? Hinekî aqilê xwe bişixulîn ya. Ya Allah Teala kitab şiyandiye ya wê kitaba ku Allah Teala şiyandiye here fêm bike bixwêne ya. Te ew kitab te xwendane te fêm kiribane te wilo nedigot. Te tiştekî ji dînê xwe te fêm nekiriye. Êna xwe miletê di wê dewletekê de ew miletê wê 100 milyon însana hemû jî miletê wê dewletê ya. Kîmlika wê dewletê di berîka hemûa de jî heye. Çima dewlet hemû kesî weke hev nakê maaş û qedr û memûrtî û qoltix û meqam û rutba nadê wan? Heta hineka dikujê, hinek ji miletê xwe dikujê. Çima? Milet miletê wê ye. Lê wextê ku li ber wê dewletê rabin bê em hakimiyeta te û mezinatiya te û qanûna te û filanê te em qebûl nakin û digel ku ew jî însanekî weke wa ye ha. Ew serokê wê dewletê ew jî însanê weke min e. Wextê ku ez li ber wa rabim ez qanûn û anayasa wê dewletê, serok û mezinê wê ez qebûl nekim, ez heqaretê li wê û beyreqa wê û dewleta wê û bikim ew dewlet çima min dikujê? Ê ez jî yek ji miletê wê me çima min dikujê? Çima madalya, rutba, meqam û qedr û meaş nadê min? Heta ku berê dabin û îda li ber rabim wê ji min stênê. Aw Allah Teala jî wilo ye. Dibe ê ku qanûna min çima wî însanek e qanûna ser serê te çêdikê wextê ku tu qanûna wî qebûl nekê te dikujê. Ê Allah Teala ji xwe ev heq heqê Allah Teala ye ev ne heqê dewleta ye. Ev ne heqê însanekî weke min e. Însanekî weke min heqê wî nîne ku li ser serê min qanûnekê çêkê zidî qanûna Allah Teala û gava ez qanûna wî qebûl nekim min bikujê heqê wî wilo nîne. Yaw tu jî însanekî weke min î tu çi qanûna ser serê min çêdikî? Ma tu ma te ez xuliqandima. Ma qey te av daye min? Ê? Ma qey te taam û fêkî te daye min? Te çav û dest û ling te daye min? Tu jî însanekî weke min î. Tu ji min xwertir î. Te qanûnek li gorî xwesteka dilê xwe te qanûnek çêkiriya, ez wê qanûna te ne mecbûr im qebûl bikim. Gava ez qebûl nakim tu çima min dikujî? Ê Allah Teala jî heq ji xwe heq heqê wî ye. Qanûnek, pêxemberek şiyandiye. Tu wê qanûna wî qebûl nekê, tu dibê kafir, tu dibê asî. Wê Allah Teala li dinyayê jî û li axiretê jî wê cezayê te bidê te. Cezayê herî giran jî dimêne roja qiyametê. Êdî va kafira ji pêxemberê xwe re gotin, got qulûbuna gulfun, got qelbê me î perdekirî ya. Êdî Allah Teala got bel le'anehumullah. Allah Teala le'net li wan aniya ji xeynî wê. Ji xwe qelbê wan mor kiriya. Allah Teala bi sebeb wê le'net li wan barandiya, bi sebeb wê kufra wan feqelîlen ma yu'minûn. Evana hindik îmanê tênin. Evan Yehûdiya hindik îmanê tên. Bi rastî jî niha herin dinyayê tefteş bikin. Zehfê filaha yanî di nav filaha de zehf kes misliman dibin. Ji wan dîn û baweriyê xeyrî ewkê. Yanî di nav hîndûa de ku misliman dibin hene. Zehf in. Di nav filaha de ji xwe zehf zehf li Ewropayê ê filah zehf misliman dibin. Lê di nav Yehûdiya de zehf kêm Yehûdî misliman dibin. Lê fileh zehf Misliman dibin. Û êdî Mislimanê me ê cahil ji bo ku dînê xwe nas nekirine, ew jî êdî diçin Ewropayê dibine kafir. Li va dira êdî li ser va televîzyona û va înterneta wa ji bo ku dînê xwe nas nakin yekî kafir wê sualekê bike yê bê mezin dînê we de halo gotiye wê nizanê meseleyê çi ya. Wê bê wa di dînê îslamê de ev heye na xwe wela ne tu dînê ez ê devjê berdim. Ya tu meseleyê nizanê ji bo ku te dînê xwe nas nekiriye. Mîsal, wê bê ya di îslamê de gotiye behra mîrasa keçikê yeka ya kurik di doye. Mezin e îslamê zulm li keçikê kiriye. Ê keçika misliman e dînê xwe nas nake. Gava te wilo jê re got ha îslam wilo ye. Îslamê gotiye bila pîrek ji mala xwe dernekevê. Ê nizanê mesele çi ye? Na negotiye bila ji mala xwe dernekevê. Dibê gava ku derket bila xwe binuxmêne xweşikatiya xwe veşêrê. Xwe têxê ambalajê de û derkevê. Nuxmandî derkevê. Negotiye bila ji binî ji mal dernekevê. Tesetur ne di nava malê de ye, tesetur li derve ye. Gava hate malê nav zarokê xwe, nav mala xwe û cem mêrê xwe û zarokê xwe teseturê ser xwe bavêje. Pora wê vekirî bê, destê wê vekirî bê, lingê wê vekirî bê. Lê ne bi beycema, bi tayt çênabê. Mana tesetur ji pîrekê re ferz e mana wê çi ya? Yanî mana wê ev e yanî pîrek bila derkeve derva. Gava îşê wê çêbû wê derkeve, îşê wê çênebû bila mala xwe rûnê. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn hewcî Allahî Rabbin we Rabbê alemê.